Erdelan, Wikipedia, Azad. Erdelan yek ji herêmên Rojhilata Kurdistanê ye. Ev herêm ji seqiz dest pê dike û heta kamyaran dom dike. Di vê herêmê de bajarên seqiz, bane, dîwandere, tiyab, bîcar, sine, merevan û kamyaran hene. Mesture Erdelan Mesture Erdelanî an jî mah Şeref xanim Mesture Erdelan helbestvan, nivîskar û dîrokzana Kurda jin e. Ew li bajarê Sineyê ji dayîk dibe û li Silêmaniyê mezin dibe. Ji malbateke desthilatdar bû. Bi zimanê Erebî û Farsî jî dizanî. Ew wekî yekemîn dîrokzana Rojhilatê navîn jî tên zanîn. Li ser binê mala Erdelan bûyerên demê tomarkirinên girîngên dîrokî kiriye. Di sala 2005 de bo pîrozkirina rojbûyîna wê ya du sidî li Hewlêrê statûyeke wê hatiye danîn. Pirtûkên wê li zimanên Farsî, Almanî û İngilîzî hatine wergerandin. Pirtûkên wê: Baweriya Îslamê û Risaleya îbadetê bi Farskî, Dîwan û Mastura Kurdistanî, Farskî û Kurdî, Mêjûyî Erdelan, Krônîka Doma Ardalan, Tarîxî Ardalan, Dîroka Erdelanê, Girêdanên derve. Goran, Wikipedia, Azad. Goran an jî Goran li hinek herêmên Kurdistan ji xelkê negirêdayî hişîran re dibêjin. Goran beşeke Kurdan li başûrê welat girêdayê hişîran nîne. Ji wan re Kurdên hişîrî dibêjin Goran. Pirraniya Goranan zûda dest ji koçerbûnê berdane. Li gundên axayên hişîran de wek mirêban dijîn û xelkên hişîrî wan xof dibînin. Goran û eşîra Goran. Goran bi taybetî li herêmê Goran herêm jiyan dikin. Di vê mintiqê de hişîreke mezin jî bi vî navî Goran heye. Li ser peywendiya Goranên bê eşîr û eşîra Goran gelek guftegoyê goya hûr tên meşandin. Hinek kes baweriya wan ev e ku eşîra Goran li Goranan qetiya ye. Hinek jî bal dikişinin ser cudatiya Goranan û eşîra Goran û îddia dikin ku peywendiya wan bi hev re tune ye. Etîmolojî: Li gor Mînorskî navê Goranan û Goran di etîmolojiya xwe de jî cuda ne. Her wiha li gor vî navê Goranan ji gavberekan ên ku bi gan koç dibin û navê Goran, eşîra Goran ji gebir tê. Ziman û ol: Goran bi piraniya xwe yarsanin û kelhûrî diaxivin. Bideber: Kurmanc, Rêyat, Gelewspî, Mirêbe, Îlam, parêzgeh.
Îlam bi Farsî Îlam herêmeke Îranê ye. Ev herêm ji Şehabat dest pê dike û heta Serpul-e Zihow dom dike. Navenda parêzgeha Îlamê Bajarê Îlamê ye. Şaristanên Îlamê Husêna wa awa qeza bi fermî Husêna wa an jî Îlam. Çwar Abdanan qeza Abdanan Serrabax heywan Cûy zirne Dereşer Dereşar Bedre Dêlûran Şêrwan û Çirdawil Cûcefit Fermî Mihran Cûcefît Fit Çefkanî Xefûr Abdullah Lakistan Wikipedia Azad Lakistan Lakistan an jî Lakistan warê kurdên lekîaxiv e bajar û herêmên wek Malayîr, Nihavend, Tuserkan, Eliştir, Hersîn, Silaxur, Dilfan û Nûrabad re Lakistan tê gotin. Wan salê dawîn de çend nivîskarên lekîaxiv ji mileta lek bi welatê Lakistan jî diaxivin. Agahî li ser herêmê. Ev herêm ji sene dest pê dike û heta kudeşt dom dike. Li vê herêmê de bajarên Sehne, Hersîn, Kudeşt, Nûrabad, Eliştir, Kengawer û Dirişer hene. Girêdanên derve Lakistan.com Mukriyan Wikipedia Azad Mukriyan herêm Herêma Mukriyan yek ji herêmên Rojhilata Kurdistanê ye. Taybetî ji bo herêmên kurdnişîn yên başûrê Rojhilata Azerbaycanê tê bikaranîn. Başûrê Rojhilata Azerbaycanê tê bikaranîn. Ev herêm ji şino dest pê dike û heta saqiz diçe. Li vê herêmê de bajarê şino, Piranşar, Nexede, Serdeşt, Nihavend, Miyanduaw, Bokan û saqiz hene.